Wêneyên ji paxila Efrînê yan efsaneya zeytûnan. Li ser rêya rêwîtiyê, di navbera germa havîn û xulmaşiyê de bêxewiyê matmayî li yana dilê min dirêsa. Li ser keviya bêhriyê jovaniya min hestê gunehiyê sema dikir. Bêhna zeviyên zeytûnan xwe li rewanê min ra dipêça, li ber dergehê Efrînê serxweşî hildiperikî gewdê peyvên min. Di kezeba rê de. Di rûçikê rûyê min de şaxên zeytûnan şemal vêdixistin. Tihna Tîrmehê û çiyayên Efrînê di korbûna serxweşiya min de winda dibûn. Darên zeytûnan di pêşwaziya min de xwe radixistin. Zarokekî şîrvekirî bûm, min xwe diavêt hemêza wan. Dara mirxê di pêşwaziya min de serî ditewand, bi çarpiya diçûm destê wê. Giriya dara hijîrê dema min silav lê kir, çax di mista wê de derbider bû. Li bandeva gundê Ayros, min bêhna qeymaxê sibehê dikir, bêhna pêçiyên jinên horiyan di nîgaşê min dihêwirî. Dengvedana mijûlbûnê di kerîneka axê de dest hildida. Li wir cih di hizirê min de bela û wela dibû. Aso di hundirê min de serhildana balahiyê li dar dixist. Li ber pişkorîna spîdeyê pencereyên dil li ser piştê sermest diman, min guh nedida westiyana rojê. Li bandeva Kefersefrê min mey ji dîmenên geliyan werdigirt û bi ser temenê perîşaniyê de dirijand. Nizanim çima rojekê nedigindirîm paxila toza zeytûnê. Ez û toza meydana Qêziqlê di hev de vedigevizîn. Min ji bîr kir cixareyekê li wir vexwim. Li bandeva gundê Kora sêwîtî ji min dixeyidî, tenahiya mêwê taweşiya min da diqurtand. Li ber neynika çiyayê gewr min porê wêneyên xwe şeh kir. Ez û mişextiya hejîrê di hev de dihiliyan. Ez û razên êvarên Efrînê li ser litêma xewnan hildiweşiyan. Rewrewk di hişyariya min de za û perîşaniyê qeşengiya xwe kawêj dikir. Di wê şeva tîrmehî de nizanim çima di malzaroka zeytûnê de hinekî min xwe dirêj nedikir. Li pesara çiyayê Efrînê neyîn û gerdûn di hev de digeriyan û destê min nediqerimî li ber rûyê min. Berî xatirxwestinê çîvçîva serçeyekî jar û xuşîna pelê. daran xirecira cih li dar dixistin. Di aramiya bêhna axê de bêdengiya min girîkî bêdeng dijenan. Qurmê dara zeytûnê, dîroka kevn û nuh li ber lingên min diherbilan. Dema min xatir xwest, buxçeya rêwîtiya min ponijî û sirûşa serdanê bi canê min ve hildikişiya. Dema ku meşiyam, dema ku meşiyam hemî alî di çavên min de dibûn Efrîn. Dibe ku ez siya te bim Efrînê. Dibe ku ez siya te bim Efrînê û xemgîniya keleha Nebî Hûrî bilorînim.